Çi guherîn ket ket em bibêjin desthilata Sûrî, rêkberiya Sûrî, ji xwe rêkberiya Sûrî bo desthilat li Şamê çi guherîn ketiye de. Ji aliyê em bibêjin bêhtir ji aliyê siyasî ve. Bi taybet jî bariya wan ser pêkhate û kêmnetew ên Sûrî. Bi rastî ji bo em nas bikin ka çi guhertin di siyasetê li Sûriyê çi hatiye kirin divê em vegerin ka sîstema berê çi bû û ya ana çi bi xwe re aniye. 14 salan ji Sûriye diyar bû kes alternatîfê Beşar el Esed tune ye. Lê gelo bi rastî tune ye? Gava bixwestana hêzên demokratîk hene. Taybet weke Kurd, Bakur Rojhilatê Sûriyê hêzên demokratîk hebûn lê wan nedixwest muxalefeta resen derkeve. Di dema hilweşîna El Esed de, di meha 12 2024 an de kesê ku rejîma Esed xist ne HTŞê bû, yanî weke dibêje Heyet Tehrîr Şam bû, dîsa jî planên Brîtanya, Amerîka, Ferensa, Îsraîlê bûn. HTŞ anîn ser Şamê, çi gavên guhertinê siyasî hatin kirin. Bi rastî li şûna Beşar El Esed Colanî bû Ehmed Şer'a. Li şûna ku ew kesên weke bazirgan û bazirganî ser xwîna gelan û aliyê neteweperestiyê dimeşandin, kesên Sunnî û mezheba Sunnî hatin li ser serdestiyê de metirsiya wê ji rejîma Esed bêtir hate li ser pêkhateyan. Ji ber dîsa jî me got dema Esed hedef girtina pêkhateya dikir kesê muxalifê xwe. Evana di projeya wan de tunekirina kêmnetewan e, tunekirina pêkhateya de ne. Ji ber wilo gavên siyasî yê avêtin ji destpêkê de gavên ji rêzê bûn. Yanî gav nî ku weke bêje serdemê ew derbas kirine. Mînaka wê kongra serkeftinê weke Beşar el Esed dîsa Ehmed Şera bû serok. Civîna a danûstendinê a neteweyê dema dan meşandin dîsa jî wek Beşar el Esed Ehmed Şera derket û alîgirê wî.